Hevdem li gel derbasbûna medaya heyva xwe ya şeşan ji dûrpêçê êş û azarên welatiyên wê deverê bêtir dibin ku wekî yekê ji tûntirîn jiyana di wî bajarokê de derbas dikin û ew bajar bê xwarinmaya ji dema 6 mehan taniha ku xelkê wê deverê neçarên gîhay û goştê pisîkan dijîn yan jî ji birçîna jiyana xwe ji dest didin. Ji bilî birçîbûnê hat rakandin ku 7 kesan jiyana xwe bi guleyên nîşanbazên rejimê û Hizbullah ji dest dan. Ku yek ji wan hîn dizikê dayika xwe de bû û xwişka wî ya 14 salî bû. Li gor belgeyên rêxistinên mafê mirovan tomar kirine, ji destpêka dûrpêçê taniha 5 kesî jiyana xwe ji dest dane ji ber birçîbûnê yan bi mayînên çandî yan bi guleyên nîşanbazên rejim û Hizbullaha Lubnanî. Di vê derbarê de hevpeymaniya Neştimaniya Opsîzyona Sûriyê hoşdarî dan ku jiyana welatiyên medaya di metirsiyê de ye ji ber serma û birçîbûnê ji ber dûrpêça rejimê û Hizbullah ya Lubnanê. û Komîta Yasaya Hevpeymaniya Neştimaniya Opsîzyona Sûriyê di daxuyaniyekê de daxwaz ji Komkara Erebî û şanderê navdewletî yê taybet bi Sûriyê kirin ku berpirsyaretiya xwe di ber welatiyên medaya de bibînin û bi awayekî bilez çareseriyekê ji wan welatiyan re bibînin û alîkariyên xwarin û dermanan bigihînin wan li gor biryarên netewî yê girtî yê hejmara 2139 wan alîkariyan ji rêgirên hêlên şer derbas bikin ta bigihên ber destê welatiyan û hemî hewlên xwe bikin ji bo rakirina dûrpêça ku ji aliyê rejimê de hatiye ferzkirin.